Eyantî, serê çara. Pey van tişta ra min dîna xwe dayê, va ezmên de derîk vekiriye û ew dengê ku min berê mîna dengê boriyê bihîstibû, min ra got, Rabe were vê jorê, ez ê wan tiştên ku gerekê ji vir şûnda biqewimin, nîşanî te kim. Hema hingê Ruhê Pîroz hate ser min. Min dîna xwe dayê, wê textek li ezmên hebû û yek li ser text rûniştî bû. Û şewqa dîndara yê rûniştî mîna ya kevrê yaspîs û sardîyon bû. Û keskesorê jî dora text girtibû, mîna îşqa zimrûdê. Li dora wî textî 24 kursî hebûn û li ser wan kursiya 24 rûspî rûniştibûn. Kincê çîle qerqaş li wan bûn û tacê zêrîn jî li serê wan bûn. Ji text birûsk û dengê gurînya ewr ezmana derdiketin. Li ber text heft agirêt alavpêketî hebûn ku ew her heft ruhêt Xwedê ne. Li ber text tiştekî mîna bareke şûşe hebû ku mîna xirûstalê zelal bû. Li dora text her alîkî çar rehber hebûn ku pêşê û paşiyê ve çavava tijî bûn. Rehberê pêşin mîna şêr bû. Rehberê duda mîna canega bû. Rehberê sisiya riyê wî mîna riyê meriva bû û rehberê çara jî mîna teyrê sîmirê ku difire. Her çar rehber jî şeşbaskî bûn, ser û bin va çavava xitxitî bûn. Û şev û roj dengê xwe nedibirîn, digotin, Pîroz, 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 Xudan Xwedêyê hemû zorayê, yê ku hebû, yê ku heye û yê ku wê bê. Gava wan her çar ribera, rûmet, hurmet û şikirî didane yê ku li ser text rûniştî ye û heta hetayê sax e. Ew her 24 rûspî ber yê ku li ser text rûniştî deveriya diçûn, serê xwe ber wî dadanîn, yê ku heta hetayê sax e û tacê xwe davîtine ber text û digotin, Ya Xudan Xwedêyê me, tu hêjayî ku rûmet, hurmetê û qewatê bistînî, çimkî te her tişt afirandin û bi xwestina te ew afirîn û hene.